Umar bin Xetab, Xwedê Teala jê razî bê, dibê Ebûbekir Sidîq nimê sibê dikir û derdiket. Got min got ez pê herim ka va kuda darê. Got min dî çû kete malekê got min nihêrî pîreke têde. Xizmeta wê pîrê dikê. Pîreke kor e. Xizmeta wê pîrê dikê, nanî wê didîkî û deşî dikê û darê. Wextê Ebûbekir Sidîq çû rehmetê, Umer got ez jî bîna wî bikim. Sehabî di monî dikirin. Tiştê rindê de diketine yarişê, diketine sîbaqê. Digot bira em gî rindiyê bikin, emelê salih bikin, belkî em rê qiyametê xelas bin. Got Umer jî bîna Ebûbekir Sidîq xizmeta wê pîrê kir, derdorî wê çêkirin, xurmet dayikî û kê deşê kira pîrê got ma hevalê te çî rehmetê? Got te ji to zanibû. Got hevalê te hebî xurmê derdixist xurme tenê dida min. Subhanallah. Va Ebûbekir Sidîq e, Sidîqul Umme. Ê hanî got pêşî giyan Pêxember aleyhî selatu weselam re got sedeqt. Nêv lê kirin Sidîqul Umme. Got îmanê ummetê gî topê bînî îmanê Ebûbekir Sidîq nabê. Got ya Ebûbekir te barî me giran kir Seyîdna Umer got. Di rindiyê de însan kê gît sîbaqê kevê, yarişê kevê, emelê salih bikê însan nizanê kîjan emelê salih te xelas dikê. Fe Xwedê Tealan îxlasê nesîbê me kê. Fe Xwedê Tealan îxlasê nesîbê me kê.